Ji bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro dîsa bi xelekek nû ji bernameya xwe em pêşberî we ne. Di vê xeleka xwe de me berê xwe daye bajarê Dirbêsiyê. Em ê di nava kolanê wê de bigerin, xelkê wê bibînin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Em ê niha pirtûka xwe nas bikin, paşê jî mijara xeleka xwe nas bikin. Zarokên Kurdan di demên berê de bi lîstokên xwe re her demê sirûd gotine. Bi awayekî xweşik, bi kêşan û li hevhatî ev sirûd hatine hûnandin. Ev sirûd êdî di bîra gelê Kurd de mane û ji nifşekî heyanî nifşekî din bi devkî meşiyane û hatine roja me ya îro. Her çiqasî kêm be jî, lê belê folklornas û wêjevanên Kurd ev zargotên li ser kaxezan xêz kirine û ji tinebûnê parastine. Ji nava van berheman jî stêrka sirûdên lîstokan ji folklorê zarokan di ezmanê wêjeya kurdî de diçirise. Ev pirtûka navborî ji aliyê folklornas û wêjevanê kurd Salihê Heydo ve hatiye berhevkirin û amadekirin. Di nava vê pirtûkê de hejmareke mezin ji sirûdên zarokan hatine berhevkirin. Ev sirûd çawa hatine gotin, bi heman zimanî hatine nivîsandin. Her wiha li kêleka her sirûdekê jî şîrove û dîroka wê jî hatine nivîsandin. Lewre jî nivîskarê pirtûkê Salihê Heydo di pirtûkê de wiha tîne zimên, Folklor, tarîxa miletan a bi devkî hatiye gotine. Parastina wî ji erkên neteweyî, miletperwerî û welatparêzî ye. Tê zanîn ku Salihê Heydo di şeşê Adara 1956 an de li gundê Hesê Oso yê girêdayî bajarê Amûdê hatiye dinê. Tevaya jiyana xwe xistiye xizmeta lêgerîn û belgekirina folklor û wêjeya kurdî de. Li gorî wê jî li piraniya gund û bajarên Kurdistanê yên her çar aliyan geriyaye. Her wiha gencîneyeke mezin ji pend, çîrokên folklorî, zûgotinok, mamik û gelek cûreyên din ên folklora kurdî li gel wî peyda dibe. Lewra jî navên Dewrêşê Folklora Kurdî û Google'a Kurdî jî lê hatine kirin. Her wiha gelek xelat wergirtine. Pirtûk di sala 2017 de li bajarê Hesekê hatiye çapkirin û weşandin. Wê mijara me ya îro li ser berhemeke nirxdar bê ku di dîroka wêjeya kurdî de xwedî girîngiyeke mezin e. Ev berhema ku em behsê dikin Nûbihara Biçûkan e. Pirsa me jî bi vî rengî ye. Nûbihara Biçûkan ji aliyê kê ve hatiye nivîsandin? Pê bihizirin bê kê nivîsandiye û bersiva rast nas bikin û em li bersiva xelkê Dirbêsiyê jî binerin bê wê çi bersivê bidin me. Wekî her car yên ku bersiva rast din em ê xelatekê pêşkêşî we bikin. Niha jî Em û we bi hev dûre gera xwe di nava bajarê Dirbêsiyê de dest pê bikin. Ew merheba ji we re. Hûn çawa ne? Çi halê we ye? Em televîzyona Estek TV ne, em hatin mêvanê we ne îro. Hûn çawa ne? Baş in? Tabî. Cihê xwe birin. Ew kursiyan em ê rûnin. Çawa ne? Baş in? Ev pirseke ji te ka kerem ke rûne. Kerem. Ew na xwe dê alî. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Em hatin me hinkî civata we xirayê kir. Wey tu sawê. Em televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava. Wey tu her hebê. Navê te bi xêr? Navê me Ehmed e. Ehmed û xelkê Dirbêsiyê ne. Xelkê Dirbêsiyê. Wey hûn her hebin. Sağ bin. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê pirsa me xelata we. Tabe kê ne hûn? Em televîzyona Stêrk TV. Stêrk TV alo ser çava. Em jî pirseke ji te bikim. Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Ser çava. Tu aliyê edebiyetê wana û çawa ne? Bi xwedê edebiyet yanî. A, edebiyeta kurdî ya kevin wilo wilo nêrîna te li ser heye. Yanî ne pir ne pir. Temam. Pirtûka Nûbihara Biçûkan. Nûbihara Biçûkan kê nivîsandiye? Heke neyê bîra te ez ê çar xeyarata bidim te. Ka bêj, ka bêj, Tamam. kerem ke. Tamam. Qedrî Can. Eywa. Tamam. Yê duwa Şêrgo Bêkes. Yê siya Ehmedê Xanî. Yê çara Hacî Qadirê Koyî. Ez ji te re wa vegerînim. Ha. Qedrî Can, Şêrgo Bêkes, Şêrgo Bêkes. Ehmedê Xanî û Hacî Qadirê Koyî. Min çar ji te re gotin. Şêrgo Bêkes. Şêrgo Bêkes. Çima dibê ew e? Ez ê qey ew. Berhemek kevn e. Berhema Nûbihara Biçûkan ya ku wek ferheng jî tê tê. Ehmedê Xanî. La kevn e. Min çar zer got yek ji wan rast e. Te got kevn te hepkî nêzî kir mane Ehmedê Xanî. Wa. Ehmedê Xanî. Ez were Ehmedê Xanî. Yani Şêrgo Bêkes hatî Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Wa sedî sed. Rast ez ê xelatekê bidim te. Ji xwe şaş bê ez ya rast. Ez ê Ehmedê Xanî. Wa. Ez bînim ser wî ne. Xwedî jî kevrê na. Te got çi? Ew. Min got ew. Naguhere. Na. 100%. 100%. Tamam baş e bijî ji te re. Bersiva rast ew e ez ê xelatekê bidim te ne. Ez ê vê xelatê bidim te. Pîroz bê li te. Bi sê te sax bin. Xatirê te bimînî xweşiyê de. Çavê min. Saeta we xweş. Çaxê we bi xêr. Hûn çawa ne? Ka em were em kê ji we re em pirsekê ji kê ji we bikin? Ê? Ka kî ji we jê hatiye? Lê hûn çawa ne? Baş e. Ê? Tu jê hatî tu ne jê hatî? Kî ji we jê hatiye? Ê? Ez ê pirsekê ji we bikim û zanî be ez ê xelatekê bidim we. Tamam? Erê. Ka ez ê ez ji we hemû we re bêjim. Çê dibê? Û ka binerin bi kî ji we ya rastî bêjê. Tamam. Baş e. Pirsa me li ser kitêbekê ye. Nûbihara Biçûkan. Jê dibêjin Nûbihara Biçûkan. Erê ew kê nivîsandiye? Tu nizanî kevna xwe ha gerek. Ez nizanim xwe. Tamam. Hûn jî alîkariya wê bikin. Ez ê çar nava bêjim. Hûn jî alîkariya wê bikin. Çê dibe? Çê dibe. Tamam. Ya yekê Qedrî Can. Ê dê duwa Şêrgo Bêkes. Ê siya Ehmedê Xanî. Ê çara Hacî Qadirê Koyî. La wallah ez nizanim. Yekê ji xwe bineqî. Ka ez werim cem hevalê te ka çi dibêje. Ka tu çi dibêjî? Ê? Navekî bêje ama ji xwe hûn gor şansê xwe ka çi Wallah em nizanim em ê çi bikin. Ê? Em nizanim. Ha. Ya dê ka tu çi dibêjî? Ka. Me pirs kir. Me pirs kir me got Nûbihara Biçûkan kê nivîsandiye? Qedrî Can e, Şêrgo Bêkes e, Ehmedê Xanî ye yan Hacî Qadirê Koyî ye? Kî ji wan Ehmedê e? Bêkes. Ê? Ehmedê Bêkes. Ehmedê Bêkes. Ehmedê Bêkes nîne. Şêrgo Bêkes e û Ehmedê Xanî heye. Me got Qedrî Can, Şêrgo Bêkes, Ehmedê Xanî, Hacî Qadirê Koyî. Reqma di do. Reqma do Şêrgo Bêkes. Hûn dibê çê? Ka hûn dibê çê? Wallahi abo nizanim. Tu nabêjî? Ê? Ê? Tu tu dibê kişan? Ka ez werim cem te. Ka em werim cem. Ber kamîra were vê derê te dibê çi? Reqema siya. Ya siya me ez ê dîsa we ji ser vegerînim. Temam. Me got Qedrî Can, Şêrgo Bêkes, Ehmedê Xanî û Hacî Qadirê Koyî. Berhama biçûkan. Kê nivîsandiye? Reqam nizam. Reqema siya. Reqema siya Tu min dibê got. reqema siya. Reqema siya Ehmedê Xanî ye. Ê? Tu dibê ew. Ew e dibê. Çima dibê ew? Ew yanî. Ê? Nizam. Gorî şansê xwe tu diçe yan? Te berî te beriyan ha bîstiye yan na? Na. Te nebîstiye? Tu li gorî şansê xwe diçî. Ka em bire bê şansê te heye yan na? Eyallah. Tamam. Ewana hineka negot û ya dê jî li wê derê got got te goya çenda bû? Ya di dua bûne ya te Şêrgo Bêkes bû ya te jî Ehmedê Xanî ye. Tamam. Em bire bê kîja ji we rast e. Tamam. Tamam. Te bînê ser wê? Tamam. Bersiva te ya rast e. Bala. Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî bersiva rast e. Ez ê xelatekê bidim te beriya ku ez herim. Tamam. Tamam. Ev jî xelata te. Pîroz be li te. Destê we sax bin, bi xatirê we ya dê. Min di xweşiyê de. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Çawa yî tu baş î? Edê merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Kes bêm civata we hinekî. Hûn çawa ne? Baş in? Navê te bi xêr te nas bikin. Navê min ez Hecî Hisênê Ehmedê Elo Mişqulan. Û xelkê Dirbêsiyê ne ye. Erê ez ji gund im, mala me li Qolan e, erdê me, milkê me bi Erê. Qolan in, bes ez niha var dê derê ev xaniyê min û ev jî Mele Ibrahîm jîranê min e. Em werin hevalê te jî nas bikin. Ehlen ve sehlen ser çavê Mele Ibrahîm Mihemed. Hûn jî yê Dirbêsiyê ne? Ez Dirbêsiyê Koy ser çavan televizyona Stêrk TV. Kam yadê jî nas bikin? Yadê em te jî nas bikin? Fatma. Fatma hûn jî xelkê Dirbêsiyê ne? Tamam. Em jî televizyona Stêrk TV ne. Em hatine em ê pirsekê bikin. Hûn zanîbin bê xelatekê bidin we. Tamam? Xwe mîro mêvanê we ne yanî. Tamam yadê ez pirsê ji te jî bikim yan na? Ew pirs ji we her siyar e. Kî ji we ya rastî bêje ez ê xelatekê bidimê. Tamam. Tamam baş e. Pirsa me li ser pirtûka Nûbihara Biçûkan e. Nûbihara Biçûkan a. Ew kê nivîsand? Gotî min çêkirî ne ji bo sahib rewaca belkî ji bo biçûkê kurmanca. Eneb tirî bî firotin semen buha ra ev masi zibde tu lehme goşte tebxî pehtin neyî xavi şeb'î têri cû'î birsi sewtî dengi ismî nav eva nûbihara biçûkayî. Wey bijî ji te re. Te heqê wê daye. Walla te heqê wê daye. Helbesta ku te gotî xweş bû. Ka ji me çinî dî beşeke girêde. Ê? Tamam. Ka çi zanîbê ser nûbihara biçûka ji ber bêje. Ê wala nûbihara biçûka Şêx Ehmedê Xanê sê kitêb çêkirine. Memozîn û Nehcul Enam Eqîda Îmanê ye û ev nûbihara biçûka çêkiriye. Gotî min çêkirî ne ji bo sahib rewacan belkî ji bo biçûkê kurmanca. Ji bo bielimin kurmancî û erebî. Lehmê goşt e, tebxî peht e, neyî xav e, şeb'î têr e, cû'î birs e, sewtî deng e, ismî nav e, serser û rîh ba bizane. Yanî ba yê. Ereb divê serser û rîh ew em divê ba. A eneb tirî, bî firotin, semen buha, raeb mase, zibde tû, lehmê goşt e, tebxî peht e ev e. Erê bijî ji te re. Walla te baş heqê vê daye de bi rastî. Erê. Wekî dî helbestê Ehmedê Xanî tê te ji ber nekiriye. Walla hene memozînê gelek hene. Ê te tişkî dî wilo ji ber nekiriye, hafiz nekiriye. Belê wala min hafiz kiriye. Hejmer yeke dî jî bêje. Gotî rabe ji me re were muqabil, bêşek bi te re ez em mucadil, şertê me digel te ey serifraz, herçî te li dinê te dilxwaz. Kîjan dilê te li kê hebe ez ê bixwazim. Memo diceribîne. Memo dilê wî di dînê de heye. Beko diqedime divê ne ne layiqe ji mîr re here ser cilawan rûnê. Ne layiqe xwestina mîr here ser cilawan yeke reş e lêv deqandî ne layiqe behsê xwestina mîr. Gotî qet ne weye wekî wî gotî mîrên periya dilê min sotî. Şehzade ye şehnişîn mekan e Unqa wê bilind e aşiyan e Ser defterê hor û nazinîn e Her çend e melek sûn dixwin bi navê Zînê Go xwa te yî dilê min dixwa te yî Go rabin gelî yemek heram e Yemek bi tirkî ye yanî nan nanxwar Hûn nanê we kor bi hûn rabin viya bigirin Rabin gelî yemek heram e Vî nakisî nagirin bi zilet De ez bikujim ewî bi ibret Rabûne mem 200 xezenfer 200 betil rabûnê Mem rabûye pê bi dest û xencer Rabûyî şipiya sekinî xencera xwe kişandiye. Tajdîn û Çeko digel biran e rabûn bi teesib û teban e. Ku heya hûn Memê bikin guriftar 500 dê ji we bibin birîndar. Ser Memo vekişin. Dostê wî bûn lawê apê mîr bûn. Û li ser dostê xwe qebûl nekirin. Wey bijî ji te re, wey bijî ji te re. Wellahî te heqê wê dayê bi rastî. Tamam. Ya dê te jî tiştek ji ber nekiriye ser wana. Tiştek hazir nekirî. Wa heciyê min heciyê min ji ber got texsîr nekir. Heqî hecî texsîr nekir walla. Heqê wê dayê. Tamam Xwedê ez ê herkê xelatekê bidim we. Hecî ji bêdila we jî bersiv da. Ez herkê xelatekê bidim we beriya ku. Ji bêdila xalên ve jî got. Ji me led û em jî cîranê wî ne. Yexê û melê me yî, û mezinê me yî, extiyarê me yî, zanê me yî, zana yî. Temen dirêj bê, temenê we hersiya jî dirêj bê û wek gotê. Ez bi milet re neçûm. Min şekel di nav me hebû. Ez rabûm ketim postê ez çûm Qamişlo. Ez çûm giham du mela. Jê digo Mele Mele Mistefa û Şêxê mezinê Mihacira hebû ew jî jê digo Hecî Ereb. Wela hat cêb sekinî go ya û kes heyî qesîdê Cigerxwîn bêjim. Min got ez karim heya sibê bêjim bes êvarî Ebû Semîr wê nigê min di qayîşê xîne wê stêrka bi ro rê min bide. Semîrê dewletê bû. Ê eskerî bû. Min got wê êvarî nigê min di qayîşê xî wê bi ro stêrka rê min bide. Got na na dûrî me here dûrî me. Min got ez karim bêm heya êvarî ne got alem aciz bûn xelk ji re Qamişlo heft saeta meşiyan bi cenaze re. Îja got bêje bira alem hebkî bihede. Îja wextê min qala Ebû Semîr kir got na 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 dûrî me here bira tadel tenê. Erê wela. Bijî ji we re ez gelkî kêfxweş bûm wan dîtin. Ez ê xelatê we jî bidim we cihê xwe bin xwe rehet kin. Ev ya te pîroz bê. Ev jî ya te. Em gelkî kêfxweş bûn û bi xatirê we temenê we dirêj bê. Wey hûn her hebin bi xatirê we. Emo merheba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Hûn baş in? Merheba ji we re. Çawa ne? Baş in. Halê we çi ye? Em ê hinekî ji wextê we bibin. Tamam. Em televîzyona Stêrk TV ne. Erê, em ê pirsekê ji we bikin. Zanî bin em xelata didin. Wey sax bê. Em pêşî te nas bikin. Ez Edna Brahîm Dirbêsiyê me. Xelkê Dirbêsiyê ne. Em te jî nas bikin. Êm ez Abdulqehar Mecder min ji Dirbêsiyê me. Hûn jî Dirbêsiyê ne. Wey ser sera û ser çava. Ez ê pirsekê bikim. Hûn zanî ben ez ê xelatekê bidim. We çê dibê? Tamam. Berhema Nûbihara Biçûkan. Kitêba Nûbihara Biçûkan kê nivîsandiye? Xeberê te jî heye? Na walla. Tamam ka ez wan Ne ez walla ez nizanim. Te jî xeberê te jê tune ye. Tamam ez ê çar nava bêjim yek ji wa ê rastî ye ewî nivîsandiye. Tamam. Bêje. Qedrî Can, Şêrgo Bêkes, Ehmedê Xanî, Hacî Qadirê Koyî. Belkî Ehmedê Xanê be. Belkî yan ew. Ew Ehmedê Xanê. Nizanim. Ez te dipirsim tê bersiva xwe bidî. Ê me dibê Ehmedê Xanê yî. Tamam ka zon cima bayîn. Em nefsa wî, em jî dibê Ehmedê Xanê. A nefsa wî. Em em xal û xwarzê ne. Walla. Mesela xal û xwarzêtî ji bo wê dibêjin. A wek hev dibêjin. Tamam. Yanî min ê serê bimînin. Erê walla. Mesela rast bê ez ê xelatekê her kim. Şaş bê ji xwe xwedê min xal û xwarzê hevdu safî kir. Hevdu safî kir. A ne mişkile ye. Tamam. Min ê serê bimînin. Na naguherim. Tu naguherî. Tu jî naguherî. Tu xalî wî ne? Erê. Tamam. Yanî xelas tu bersiva xwarziyê xwe dibê. Baş e. Bersiva rastî ew e Ehmedê Xanî. Ew î nivîsandiye. Wek ferheng jî hatiye bikaranîn û yanî xwedî qîmetek e. Tamam. Gorî we zê xelat ke herkê bidim we. Xal û xwarzê her duwa jî bersiva rastî da. Tamam. Tamam. Kerem ke ev ya te. Ev jî ya te. Pîroz bê li we. Wey hûn her hebin bi xatirê we. Bên xweşiyê de savê. Kawar cema ez pirsekê ji we bikim. Ê? Kawar kawar pirsekê ji we bikim. Ka kawar merheba ji te ka silavê bikim. Çawa yî? Baş î kawar. Çawa yî? Ka ez ê pirsekê ez ê pirsekê ji te bikim. Ê tu na ka tu war. Çawa yî? Baş sağ ol. Navê te bi xêr? Ronî Xalid. Hevalê te çû hevalê te dî jî çû tu tenê mayî. Erê wallah. Ronî te xelkê Dirbêsiyê? E. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ehlên ya hela sel. Wey te her hebê ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te çê dibe? Çê dibe. Tamam. Tu jî hatî tu ne jî hatî? Wallah baş im wesat. Niha te çi karî dikê? Dixwînim. Tu dixwînî. Refa çendayî? Ez bo min bekalorya. Bekalorya gerek cî hatî bê. Erê wallah gerek. Tamam. Pirsa me li ser berhemeke wêjeyî ye, kevn e. Tamam. Jêr dibêje Nûbihara Biçûkan. Te pê bihîstiye? Na wallah. Berhemeke, kitêbeke Nûbihara Biçûkan. Hem wek ferheng jî hatiye nivîsandin, hem ji bo fêrkirina zarokan jî hatiye nivîsandin. Tamam. Me hinek malûmatê dî jî dihate ser. Tamam. Ew ji aliyê kê ve hatiye nivîsandin? Xwedê ti fikre cim tune îsa. Tamam. Ez ê navê çar kesan ji te re bêjim yek ji wan ya rastî ye. Tamam. Çê dibe? Çê dibe. Tamam. Ê yekê Qedrî Can. Yê diduwa Şêrko Pêkes. Yê siya Ehmedê Xanî. Yê çara Hacî Qadirê Koyî. Hacî Qadirê Koyî ax ye? Yê dawî. A. Ê? A. Nizanim. Ser got zanî bê. Xwedê. Min çar ser got ez te re vegerê nivîse. Tamam. Qedrî Can. Şêrko Pêkes. Ehmedê Xanî. Hacî Qadirê Koyî. Bera Qedrî Can. Vegeriya Qedrî Can. Erê. Çima te got? Ez bi hetê nizanim. Tu gorî şansê xwe te diçî. Erê. Erê. Heger rast bê ez ê xelatekê bidim. Te heke şaş bê ez ê ya rastî ji te re bêjim. Tamam. Çê dibe? Çê dibe. Tamam. Tê serê bibîne yan tê bikare ez fursetekê Na na bera serê. 100% kev niha berhem. Gelkî kev niha. Ê? Wallah nizanim. Nizanim cewabê bi saet yani. Wa. Xelas tê ser wê bibînî. 100%. 100%. Ê tamam baş e. Bersiva rastî Ehmedê Xanî ye. Eywa. Erê. Yanî ne Qedêcan ne Hacî Qadirê. Ehmedê Xanî nivîsandiye wek berhema yanî hem ji bo fêrkirina zaroka hem jî weke qamûs weke mucemekê hatiye bikaranîn. Li baş e bi kêfxweş min dîtina te. Saet xweş ronî. Savê te re bê. Cê xwe de bin. Ez ê bên pirsekê ji we bikim. Cê xwe de min çima direve? Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Qewet be ji we re hûn baş. Çawa ne baş merheba ji te re. Hûn çawa ne? Çi halê we ye? Ka min kî cem we rûnin. Tamam. Û çawa ne baş e? Na na ez ê vir. Ka tu were ser kursî. Ji bo pirsekê ji te bikim ka. Ez pirsê ji kê ji we bikim? Kî ji we jê hatiye? Ê? Kî ji we jê hatiye? Ez ê pirsê ji we her du bikim nexwe. Û xuya dike hûn her du jê hatîne. Tamam. Em pêşî te nas bikin. Mihemed, Mihemed Şêxmûs. Hûn xelkê Dirbêsiyê ne? Dirbêsiyê. Tamam. Û nav te bi xêr? Navê min jî Mihemed Şukrî Ferhan. Nav te jî Mihemed? Ha, navê Mihemed. Ha, rê rast. Hûn çi hebin hûn her du? Em birayê hev in teqrîben. Em birayê hev in. Hevalê hev in? Hevalê hev in, birayê hev in. Hevalê hev in, o qas nêzîkê hev in. Navê her du jî Mihemed e. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji we re bibînim. Ji xwe beriya wê em televîzyona Stêrk TV ne ji bo me nas bikin. Erê. Bernameyê pirsa me xelata we. Ez ê pirsa xwe ji we re bêjim. Bersiva we rast we da ez ê xelatkê bidim. We şaş da ez ê a rastî ji we re bijim. Çê dibê? Em ê xelatê bidin te wê çavê. Wela hûn bidin hûn camêr in. Pirsa me li ser Nûbihara Biçûkan e. Berhema kitêba Nûbihara Biçûkan. Ha, ew kê nivîsandiye? Heya te jê heye? Na, em jê ve tune. Deqayek, ez niha te vegerime xwe. Ê, te beriya me nevîstiye. Hê? Yek siwala şolê bin. Na pirsa me ew e, pirsa me nayê guhertin. A. Ez ê nava ji te re bêjim. Çar nava ji te re bêjim. Yanî çar xeyarat, yek ji wan ya rastî ye. Hûn ê ji xwe re binexînin. Tamam? Baş e. Ya destpêkê Qedrî Can, ya diduwa Şêrko Bêkes, ya sisiya Ehmedê Xanî, yê çara Hacî Qadirê Koyî. Min çar nav dan, yek ji wana bersiva rast e. Yekî ji wana Nûbihara Biçûkan nivîsandiye. Tu dê kîjan? Ehmedê Xanî dibê. Tu dê Ehmedê Xanî. Ka bêje me bayê te wê çi bêje? Em Şêrgo. Şêrgo bêkes. Tamam. Me çar nav gotin ez ji wir vegerînim. Ya hûn ê li ser ya xwe bimînin yan min ê biguherin. Tamam. Me got Qedrî Can, me got Şêrgo bêkes, me got Ehmedê Xanî û me got Hacî Qadirê Koyî. Te got Ehmedê Xanî û te got Şêrgo bêkes. Ha, tu ê ser ya xwe bimînê yan tê biguherê? Ez ê ser ya xwe bimînim. Tu ê ser ya xwe bimînê. Tamam. Û ya te? Tamam ez jî ser. Tê jî serê xwe bibînî. Mihemedê yekê Mihemedê diduwa. Kam bên kîjan Mihemed serkevê. Tamam. Hûn man ser ya xwe? Ya kî ji we rast bê ez ê xelatê bidimê. Tamam. Ji xwe ya we her duwa jî şaş bê xelefa wan Xwedê. Tamam. Er heta yekê dir. Tamam. Yani xelas min man ser ya xwe. Tu may ser ya xwe. Tu jî may ser ya xwe. Tamam baş e. Bersiva rastî Ehmedê Xanî ye. Ehmedê Xanî ew nivîsandiye wek ferhengê jî û wek ji bo wek bêje talîma zaroka jî ew nivîsandiye. Tamam. Ji bo wê hevalê te xelatê bistînê. Tamam. Mihemedê yekê. Mihemedê yekê bistînê. Mihemedê duwan astê. Tamam baş e ez xelatê bidim. Tamam baş e. Kerem ke. Pîroz bê. Min xweşiyê de. Saeta we xweş. Em kê xweş bûn dîtina we. Xatirê we. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Navê te bi xêr? Navê min Newaf Hecî Elî Şêrkî. Hûn xelkê Dirbêsiyê ne? Ez xelkê Dirbêsiyê Erê, ev cihê te ye? Ev cihê min e. Temam, em jî mêvanê we ne îro. Ehla wesahla Televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê Pirsa Me Xelata we. Serçava. Hûn mêvana dixewînin ne? Serçava. Xelkê Dirbêsiyê, eşîr in, wê qebûl dikin. Erê. Temam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bez ê xelatekê bidim te. Te got çi? Wala ez karî bim ez ê bêjim. Tamam. Tu edebiyetê çawa ne? Edebiyeta kurdî. Ser çawa ye? Yani el edeb el kurdî, wêjeya kurdî. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Û ez ê çar xiyaneta ji te re bêjim. Ser sivik be, tamam. Tamam. Yani girêdayê hin helbestvanên kevin wa ye. Tamam. A. Nûbihara Biçûkan, kitêba Nûbihara Biçûkan kê nivîsandiye? Qedrî Can e, Şêrgo Bêkes e, Ehmedê Xanî ye, Hacî Qadirê Koyî ye. Kî ji vana Nûbihara Biçûkan nivîsandiye? Kitêba Nûbihara Biçûkan. Xeberê te jî heye Nûbihara Biçûkan? Berê xe malûmatê te ser hene? Na wela malûmatê min ser tune ne. Ser tune ne ne? Nûbihara Biçûkan kitêbeke kevn e, temam. Tê de hem wek ferheng hatiye bikaranîn, yanî wek qamûs erebî kurdî, hem jî ji bo fêrkirina zarokan hatiye bikaranîn, hem jî berhemeke kevn e û xwedî giraniyek e. Temam. A. Îca ev kê nivîsandiye? Me navê çar helbestvana ji ser got. Temam. Qedrî Can, Şêrgo Bêkes, Ehmedê Xanî û Hacî Qadirê Koyî. Kîjan? Yekê bineqê. Tu şansê xwe. Kijan Hemo ka Hemo. Ka Hemo ka ne Hemo. Hemo. Hemo çi dixwîne qey? Hemo jî hatî lazim bû çawa. Ka bera Hemo. Wer siyamet wer wer tişî wer. Wer bişarikîne. Na na te ka. Ez tenê. Wa tu tenê. Wa Hemo jî nehat. Hemo lawkê te ye. Kî bûya wallah ser min derbas bû veya. Ha te got çi? Min navê çaraşter got. Abdulkadirê. Ez te ra vegerim. Qedrî Can. Qedrî Can. Şêrko Bêkes. Ehmedê Xanî, Hacî Qadirê Koyî. Tu jî hatî tê beşdar bê? Ser çavên xwe wir tu jî beşdar be kawe. Pirsa me jî ye. Kam pêşî navê te nas bikin? Siyamet Silêman Elî. Siyamet hevalî wî. Ta tê bawara wî be. Pirsa me jêr e. Me got Nûbihara Biçûkan. Kitêba Nûbihara Biçûkan kê nivîsandiye? Kitêba Nûbihara Biçûkan. Te beriya niha bihîstiye? Wellahî ser me derbas bûyî. Ser te derbas bûye ne? Nivîskarê wê me çar nav gotin, me got ka kîjan ji wa yekê binexe yanî. Bêj nava ji min. Qedrî Can, Şêrgo Bêkes, Ehmedê Xanî, Hacî Qadirê Koyî. Ehmedê Xanî. Ê tu dibê Ehmedê Xanî. Çima dibê ew? Wellahî ser min derbas bûyî. Ser te derbas bûye. 100%? 100%. Ê, ka tu. Tu biyarê. Hemo dê bêje. Dê çi? والله ez متأكد إن شاء الله. إن شاء الله ez متأكد. والله راست بزي خلات مأكد مزنابي. Tê xwe jê vekişînî? Ha, ez xwe jê Xwe vekişand. Ew yek çû xwe vekişand. Tamam, tu may tê. Siyamend. Siyamend. Te got Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Got rast bê ez ê xelatê bidim te. Şaş bê. Em ê xelateke bidin te. Tê çi xelatê bidî min? Tu çi bixwazî me bidin te. Wellahî ez saxiya te dibim. Tu çi bi emir bike ez caiz. Tu sax bê. Ser çava. Te bîne ser wî. Em ê şîvê bidin we îro. Wey te sax bê. Xelas bikin werin cim me derbas bin cim me. Wey te her hebê. Wallah. Min niha me got me got xelkê Dirbêsiyê. Ser çavê min. Xwedî eşîr e. Ehla û sehla. Bersiva rastî Ehmedê Xanî ye. Mezbût. Ew wî xwe nivîsandiye di demek kevin de Ser min derbas bê birê mamosteyê Kurdî yê birêm Yekîtiya Mamostayê. A ji ber wê ji ber wê dizanê ez ê xelatê bidim te nexwe. Tamam. Kerem bik. Wey tu sax bê te hebê pîroz bê te. Destê te sax bê. Destê te. Wey tu sax bê. Belê temaşevanên hêja, li vê derê jî em digihêjin dawiya gera xwe ya di nava bajarê Dirbêsiyê de em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Wekû me dîtî, mijara xeleka me ya vê heftiyê li ser nûbihara biçûkan bû. Nûbihara biçûkan ku wekî berhema herî nirxdar di dîroka wêjeya kurdî de tê naskirin, di sala 1683 an de ji aliyê Ehmedê Xanî ve hatiye nivîsandin. Taybetmendiyên vê berhemê jî ev in, Yekemîn ferhenga kurdî erebî ye, her wiha yekemîn pirtûka perwerdekirina zarokan e. Li kêleka wê jî em dikarin bibêjin ku yekemîn ferhenga kurdî ya menzûm e. Lewra jî di dîroka wêjeya kurdî de xwedî nirxekî mezin e. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî hefteya bê bimînin benda me, bi xatirê we niha.